Peymangeha cudî bi alîkarî li gel dêra yekîtiya xrîstiyanên Încîlî ahingek ji bo zarokên kêmendam li Dêrikê li darxist û tê de xelat û alîkarî li ser zarokên kêmendam hatin belavkirin. Em wekû dêra yekîtiya xrîstiyanên Încîlî hewl didin xizmeta mirovên kêmendam bikin wekû alîkariya malbatên mirovên kêmendam divê dema zehmet û xerab de û alîkariyên me jî wê ji bo kêmendama berdewam bin. Ji aliyê xwe van malbatên mirovê kêmendam spasî dan kesê ku bi van alîkariya dirabin û hêvî dikin ku ev alîkarî berdewam bin. Li bajarê Dêrikê gelek zarokên kêmendam hene û piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir, navendekî taybet bi alîkariya peymangeha cudî bê beramber ji bo wan hatiye avakirin û tê de jimarek zarokên kêmendam li xwe digire û zarokên kêmendam didine xwandin û beşê sporê û mûzîkê û beşê derûnî jî ji ware tê pêşkêşkirin. Lê ji ber rewşa darayî ya xirab, pêtiviya wê navendê bi alîkariyên berdewam yên darayî hene, da ku berdewam xizmeta kesên kêmendam bikin.